Cê lîstika van dewletên çi herîmî bin, eqlîmî û çi jî navnetewî ê diwelî bin. Pirtir ket destê wan tê û di ji ber wilo jî berî bi demek baş wê çaxê nêrîna hizb li ser sê çar bingehên esasî, stûnên esasî dihat avakirin. Yek jê sekinandina şer, weqef itlaq nar, ev gava yekê divê bê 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 dan bên kirin. Ya di dua berdana girtiyan tiştekî gelkî muhim û gelkî bi qîmet di nav nav xelkê de girtina berdana van girtiyan tiştekî gelkî muhim û gelkî ye. Ya sisiya bawerî bi çareserkirina aştiyane. Ya çara ev çarebûna han divê di bin siya biryarên navnetewî de bi duwelî de be. Yanî dewletên herêmî bi tena xwe nikarin pêk bînin, ne ji ber ku naxwazin dixwazin lê wek wek berjewendiya wan dixwaze a ku li dijî berjewendiya miletê Sûriyê Siûdiyê û Tirkî û ev dewletên din û Qeter bi rengekî çareseriyê dixwaze ku yek bêguman ji wan re ne gelekî gerek rejîmekî sîstemekî demokratî bê avakirin yan sîstemekî din diktatorî bê ne problemê lê yanî çareserkirina bi tevayî navbeyna wan de Ew îstibdada dînî têkeve şûna îstibdada a bi navê elmaniyetê. Wek nîzama Hafiz Esed û Esed û sîstema ku ana heye di di welêt de. Ev her çar stûnên esasî ku ku hizb nerîna xwe ser ava dikir, ana bi rastî divê biryara 2022 54 a ku di berî çendakî şolê mehekê de meclis emin derxist tiştekî muhim e gerekê ku me li ser bisekinê ev di xwenîkirin nîşanekê ku çareserkirina leşkerî eskerî ne wê wê nebe ya din Dinya û alem tev de mecbûr bûn ku vê nerînan din, vê dîtina din, dîtina çareserkirina siyasî ew bibe a yekemîn di destê nerîna dinyayê. Yanî tiştên wan ê taybet di di meseleyê de hene. Û îşgalî teşqelak mezin jî çêkirin di nav yanî hazirbûna Cinêvê de. Dawûdoglû eşkere got got yanî Îttîhad Demokratî PYD hazir bibe ne tenê got li derdora Cinêvê hebin em em qebûl nakin yanî Cinêv nabe serî. Yanî bi mana dibêje em ê Cinêvê bibin serî ya em ê Cinêvê Cinêvê de qut bikin. Eno biryar biryara me yê ne biryara ew kesê ku çûne hazir bûn. Û di vir de xerabî di vir de bi rastî ku biryara stendina rawestandina şer û lêhevkirinê nemayê destê Sûriya dê mayê destên kesên ku alîkariya wan xelka dikin. Ew hêzên ku biryara xwe kirine xelkên alîkarên destê alîkarên xwe ew ê nav rastî jî yanî xencerekî mezin di pişta şoreşa Sûrî de nav xelkê Sûrî de û ev qas qurbaniyên ku bidanî de lêxistin.